Ev penaber in lê hewl didin ku jiyana xwe ya penaberiyê bikin parçek ji jiyana xwe ya Rojava dema ku tê de jiyan dikirin. Nîzîkê du sala ye ku li kempa Dûmîzê ne, roj bi rojê ev risim ser dîwarê mala xwe çêdikin. Ser rehetî yanî weke ez bêjim meselen ez wilo mebsût im meselen ez wilo derdikevim meselen ez nefsiya xwe ez mirtah im wilo meselen meselen weke meselen ez dibînim pêşiya me wilo paqij ez mebsût im bi cîranê xwe fexaret e ji min re te fêm kir çawa bi her yanî weke tu bêjî kampê re kaz e meselen dixwazim yanî hemû wilo bin yanî bi vî şê bi vî ringî paqij bûn. Nefsiya min gelekî mirtah Wilo ez dihesim bi rehetiyê. Yanî ez ne dihesim ino ez li kona de me. Yanî wilo ez derdikevime ji derve wilo mala min xweş e. Kêfa min gelekî ji wilo re tê. Yanî elhemdulillah em yanî em elimîn paqijiyê û xweşiyê yanî em ne bi şînkayî rabûne. Yanî em dixwazin wilo ala tûl wilo mala me paqij e miretebe şînkayî tê de hebe. Yanî hakê mal weke bêjim ino şînkayî tê de nîne weke ino mal mirî ye. Ev pêşangeha ha li ser xêbeta wan ji berhemên cîranê wan e, li ser daxwaziya xudanê xêbetê ye. Loma hunermend divin karê xwe bi çi şêweyî bê nîşa her kesî bide. Xwedê min bi xwe ji biçûkanî kêfa min ji resm dihat. Yanî min wilo resm tişkî ne wek sûretê teadî ye. Mesela tişkê tiştê desta ne wek tiştekê no tu bi aletekê çêke. Kêfa min ji ber vî tiştê resim hat. Ku min dî wilo cîranê min pir kêfa ji faqijiyê û xweşiyê tê yanî wilo mureteb e. Belkî tebîeta wî ji derve jî heta li Sûrî jî kêfa wî ji paqijiyê tê. Ew bi xwe tebîeta wî li mezraa şixuliye. Yanî nav şînayê de rabûye. Kêfa wî ji wilo ji paqijiyê, ji tertîbê, ji şînayê re tê. Min dî wilo eno kêfa ji vî tiştê re min rabû min alîkarî pê kir. Min got ez ji te re ji te re vê vî konî pişkê xweşik im, ez ê bizabitînim. Kampe em receyê ji wan dikin heya ji wan bê li paqijiyê bikin û nezafetê bikin û wesexê li dora konê xwe nehêlin ji te re bêjim û çi însanê dengê min diri wan heya ji we bê paqijiyê bikin. Û li konê xwe miqate bin û wesexê ma wesexê tişkî nehêlin li dora kona ji bo xatirê cerasîm ez ji te re bêjim nexweşî çênebe û em şikra serokê xwe dikin û em bi qurbana serokê xwe bin û Xwedê Teala hîn bideyê Xwedê Teala her çar perçeyê Kurdistanê jî bike yek. Ev mînakeke ji 54,000 penaberên tomarkirî li kampa Dûmîzê ku her yek ji wan hewl dide ku jiyana xwe ya normal li Rojavayê Kurdistanê bi bîr bînê. Guherîna rengê xêbetê diyar e rehetêkê ji xudanê re çêdike û derûniya penaberiyê jî ji dilê we derdixê. Bo bernama Ark, Kewser Hisên, Kampa Dûmîz.